Bajarê Dêrikê û gundê dor û ber ji her du netewên Kurd û Siryanî pêk tê û çend malên Ereb ji hoza Şerabiya û di aliyê olî de ji Misilman û Xiristiyana hev digire. Peywendiyên civakî di bingeha civatê de peywendiyên biratî, kirîvatî, mirovatî ye. Rewşenbîrek Kurd dibêje ez bûme xort, min Misilman û Xiristyanê gundê me jev cuda nedikirin. Gundê me belkî 23 çar mal bî, heft mal ji wan Xiristiyan bî. Ez dibêjim temenê min giha 25 jî nika min zanî Xiristiyan in, ji têkiliyê me yên xweş bi hev re. Yanî tê bîra min carê wextê dibî dejnên wa em min sibaha zû li malê wa dirûniştin, têkiliyê me bi hev re gelekî baş bîn. Ta niha jî têkilî gelekî baş in navbera hemî hêlên heyîn ciyê nişteciyên Cizîrê. Lê ez dibêjim piştî hatina Be's hinekî ew dûrbînî navbera nifşên nû neqeba Xiristiyan û Kurda de hinekî çêkirin û niha jî ez dibêjim ew têkiliyê aborî jî hinekî wê dûrbîniyê çêdikin. Lê ez dibêjim heta niha jî baş e. Ew têkilî gelekî baş in û danûstandinên me bi gelekî bi hev re xweş in. Qes Naîm wekû rêveberê Dêra Yekîtiya Xiristiyan li Dêrikê dibêje, Şana yekê malbat e. Di merema xurtkirina peywendiya de. المطلوب من المثقفين دائما انه ينطلقوا من البيت. البيت هو اعظم. Ji rewşenbîran tê xwestin ku ji mal dest bi kar bikin, ji ber ku mal giringtirîn û mezintirîn dibistan e û bav zarokên xwe perwerde bikin da ku nerînên aliyên din bipejirînin û aliyên din çi kurd, çi ereb, çi siryan bin. Wê demê em ê wek yek malbat dikarin peywendî û danûstandinê bi hev re bikin. عندها نستطيع أن نتواصل ونتعامل معا كأننا عائلة واحدة. Birayek ku bi necadê xwe şerab ye dibêje, Peywendî di koriya civatê de gelek xurt in, lê carna siyasetê pirsgirêk peyda kirine. Muaşera me bi ehlê Dêrikê re ne û heta mintiqa em tê de hemî tarîxî yen elaqet neqeba xelkê de ne, elaqetê cîrantiyê û insantiyê û mirovatiyê ne. Ji ber ez bînim tarîxî yan ev xelkê di milê hev de ne, elaqatê wa bi hev re gelkî gelkî xweş in. Wek erebi dibêjin bi xedd nazar yanî çavgirtî ji întîmaatê xelkê yan yê dînî yan yê taifî yan yê qewmî. Xelkê me nî xwar di bajêr de û ez dibînim gunda de û li gelek bajara ez muaşera xelkê dikim ez dibînim li xelkê li xwar hevgirtî ne bêtir ji lênêrînê nixebê siyasî. Li xwarê xelk bêtir bi hev re ne ji lênêrînê banî. Bajarê Dêrikê bi tev û gundên xwe ve bajarekî xuristî ye. Peywendiyên civakî li ser bingehên olî yan netewî nehtine avakirin. Lê belê ser bingehên mirovatî têne avakirin. Ricêma Be'z di salên heftiya de Erebên Mexmûrî li deverê niştecî kirine û erdê Kurda ji wan standine û dane Erebên Mexmûrî di mebesta guhertinek demografî. Lê ta wekû niha Erebên Mexmûrî nebûne beşek ji civakê ne ya misilmana û ne ya xirisyana. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.